Temenê biçûk de koçberî metrepolên Tirkiyeyê bûyî re pêvajoyên zor û zehmet dijî. Ji milekî ve dixebite, ji milekî ve jî xwendina xwe didomîne. Heval Egîd weke navê xwe mînaka herî xweşik a di nava refên azadiyê de nîşanî me daye ku bi rêhevaltiya herî bi wate re mirov çawa dikare bi şêwaza xebata hilberîner, afirîner û berpirsyar xwe temam bike û pêk bîne. Em bibêjin vê kar dike û berpirsyara yekemîn ya wan pirsgirêkan yan jî derbaskirina wan pirsgirêkan, derbaskirina. Li wê derê em bên malek taybet vekirin û tê de perwerdeyê zimanê kurdî dide. Piştî wî heval di vê şoreşê de heval Egîd dîsa bi me re wekî rê alîkarî me pir dikir, yanî em pê nedihesîn ku kadro bi me re jiyan dikir. Hevaltiyek wî pir xurt bi hemû mamosteyan re hebû. Heval Egîd ne tenê em ên kadro bi me re jiyan dikir. Di astê perwerdê de ez 2014 tevlî astê perwerdê bûm. Di wê demê de em ên yek cihê bawerî xwe me cê digirt ê yekemîn heval Egîd bû. Heya ku astê em derketine yanî kêlî bi kêlî bi me re jiyan dikir. إننا اليوم نستذكر هفال عقيد الذي يعد من أوائل مؤسسي مؤسسة اللغة في عفرين وحلب والذي أنشأ جيشا من المعلمين والمعلمات وسعى إلى أن يأخذ المعلم الدور الريادي في قيادة المجتمع. ونؤكد أن الشهيد المفكر لا يرحل أبدا لأنه يترك أثرا يحدث عنه طيلة الوقت، وتبقى كلماته نبراسا في ذاكرة الأيام. وأخيرا نؤكد أن الشعوب في شهدائها تتلقى العزاء، إلا أننا تعودنا في أوطاننا أن نتلقى بهم التهاني.